Boçî gundê Êgmala Guliyan dewlemend e bi hebûna keltûr û çand û hunera kurdî. Ji wan a gêrana govendên kurdewarî û lêberkirina cilûbergên kurdî û her dîsan hebûna çendîn kesên dengxweş di vî gundî de. Sereray wê yekê ku zêdetirî ji sih salan e ku nemayne li ser gund û warên xwe derbeder bîne li ser bajêrên cuda cuda yên Herêma Kurdistanê. Lê heta nûke ev çand û hunera kurdî li dev wan zîndî ye û nemiriye. Di gel me de bin em û hîn pêk ve bizanîn sedemên newindakirina vê yekê di nava gundê Êkmala Guliyan de çi ne. Hey can serkeş. Ekmalem aziz. Hey. Ez pêşayîkê bi xêr hatina we dikim kanalê Behdîna Sat yê bi xêr hatin ser ser û ser çavê min. Rast e fi'len ev dever gundê me wekû gundê Êgmalê Êgmala Gulî ya tê di niyasînê bi dawetê di filiglor, stranê di filiglor ev e wekî remzeke me li dev xwe higirtî bi heqîqet jî wekû çend hunermendê di vî gundî de heta nûke jî li dev me hilgirtiye û me û em dest pê dikîn me nemirande me her sal jî me yênî kirî em daxwazê ji heylê dixwe jî kîn berdewam bin ser vê rêbazê. Huner rast e her kesek kultur û hunerê dixwe tê dinaskirinê. Em wekî gundê Êgmala Guliya jî em bi dawet û stran û û sefrê devera Guliya tê naskirinê. Ev gunde gundekî merûf e nav Guliya de. Bû daweta, bû strana babê me û bapîrê me û her me hemiya ev navdarî bi strana. Carê ev stran bêje ev cil û berge filklor e. Belê. Weş bab û bapîra maye yan jî. Fi'len belê ev e babê min hunermend bî stranê Kurdî yê filklor digotin Xelîl Êgmaley, mamê min Hecî Xwace stran digotin, mamê min Hecî Têcirî stran digotin, Mihemed Têcir pismamê min stran digotin, Ferîq birayê min e dibêjit, Serbest dibêjit, Ebdirehman dibêjit, Husnî dibêjit, Hemze me yê hey, Şefîq me yê hey, elhemdulillah hemî wekû stranê di koçk û dîwana, wekû yê dawetê jî gundiyên me teqrîben 80 sedê dawet stranê di filklorê daweta dibêjin. Em strana zêrînê daweta sêrînê dibêjin ya filklore ya devera me ye. Em herê gulê dibêjîn, em sincanê dikîn, em şamîranê dikîn, em ewdîşoy dikîn, em tîlmercanê dikîn, em babilekanê dikîn, em şêxaniyê dikîn û em hûymifrdî jî dikîn. Ew xwe filklorî her kesek em bijî me bes wek û me hindî dîtî û me gulê bît em li dîv dewsa bab û bapîrê dixwe çûn ev e edet û teqalidên me ne. Ev rapêçana he, ev stranê he me ji bab û bapîrê dixwe gulê. Em gelek. Xêr hatina we kîn. Bo nav seyrana gundê Êgmalê, devera Guliya. Ez bi xêr hatina we dikim dubara bi xêr hatina van gundiyê xwe dikim û mirovê xwe û mêhvana û hemiya dikim. Gundê Êgmalê ji binemalekê pêk tê pêşiyê. Em ê boş bîn. Hindekê li Bêgova û hindekê li Batîfê û hindekê li Zaxo. Em rêka vî bernameyê ez spasiya vê lijnê dikim ev lijna sereperişta ev bername dariştî û deynandî bû vê xirvebînê û em bên vêrê keç û kurên me em ê ku dû nas bikîn. Her gundekî hunerê xwe wê heye, taybetmendiyê xwe wê heye. Gundeyek malê zengîn e bi hunerî. Stranê daweta û stranê koşk û dîwana û cil û belga û dengê çiya ye. Dengekî çiyayî ye. Ev çand û hunera me ya gundê me taybet e ji bab û bapîrên me. Ez çim bêjim te mirovekî ne hunermend, ne stranbêj, ne davetker di vî gundî danî ne. Em nizane em ê bêjin kê bêje ama çê tu bêje bêje dibêje. Gundekî zengîn e bi hunerî gelek. Cil û belga û bi daweta serkê zavay, stranê durîn û girê hêr û desta rêx û şeveroka û yanî heme tu çi bêjê çandikê wan tijî ye. Ev cil û belgê me, me got cil û belgekî qedîm e yê Kurda heman e, deyê me tenê ye. Zemanê babên me û bapîrên me hemiya ev libase tê ber xwe. Vê gavê me evê me hindeka wî li ber bes hindeka li berî ne. Mesele tu zanî ji ber çi ye? Ev cil û berge gele biha ye. Parekî biha ye de 12 13 wereqe vê te hebin heta tu pergala zalamekî lêk bidî. Vê gavê 10 15 20 hezara 100 hezara dê zalamekî bi libasê xê. Bes vana vê ama eleleqil te 10 15 wereqe hebin. Eve dibêjin vana bergîz. Em bi xwe gulî dibênê şel û şepin. Eve bergîz e. Em gulî dibênê şel û şepê. Yanî ji babê me û bapîrên me eve li ber xwe kir. Ev libasê dî ji mesele wekî vî eve xak e, qumaş e. Gelek wan jî dikin ber xwe. Bes libasê me yê kevin eve bî. Bekirbegiyê hey, piştbazê hey, semawiyê hey, reşaviyê hey, keskoyiyê hey. Gele navê de. Behra pitir devera me Bekirbegî ne, Semawî ne, piştbaz in. Belê zor spas. Helbete ku giringiya cilûberga û keltûrê mirovî û pişkeke jiyana mirovî. Eger bêyeve em behsê keltûrê deverê hemiyê bikeyne ve we parastina cilûbergên Kurdî ev rûke li ser astê Kurdistanê hemiyê jî rojek ji layê Parlemanê Kurdistanê biryarekê derketiye ku bo roja cilûbergên Kurdî. Belê bi dîtina min de van aheng û seyrana we heta hemî helkefta ku xelkê me êdî roj bo rojê giringiyê pitir cilûbergên Kurdî ditine ve. Nemaze cenabê te behsê cenabê te behsê dawet û stran û bêjin folklorê Kurdî kir. Li vî gundî bara pitiriya xelkê dê bînê ku ew ên ew ên stranbêj yan strana bêjin yan dawetker in. Ne bi tenê jî li gundê Êkmalê, Êkmalê, Sîlê, Nizorê, Rîsê dîtina min de ku ev her çar gundî tewe ku gundek çunkî hemî xal û xwarzayê tê ki nîne li vî gundî tu kesekî ciyawaz yanî cudakê ji gundê dî têrê her maleka tu biçê yan xwarza yan xala yan mame lewma jî ku ji eve ji kevin da ku ji bav û bapîrê wan ev keltûre bû maye ve û ev cîlê nû jî dê bînê gelek gencên taze yanî pê geştîn dê bînê dengekî resen dengekî xweş heye yanî heta ev rûke dê di nava vê seyranê de bînê renge. Genc, zarû hebin deh salî dengekî gelek xweş stranê gelek xweş dibêjin. Sererayê ku gundê Yekmalê yekî ji wan gundên sinûrî ye, derencamê vê siyaseta çewt û şerê ne li ser Herêma Kurdistanê hatiye sepandin ne me tê û ne jî bo mawê sih salan e ev gundê Hekenê her sala 76ê piştîngê şoreşa Gulanê careka dîtirê xelkê li gundê xwe bûye ve ta em fala 88ê ku bara pitiriya xelkê vî gundî awarey welatê Tirkiya bîn piştî sala 91 û 92 vegerayne ve Herêma Kurdistanê dabeş bîne ve li ser bijîn Zaxo, Duhokê, Batîfa, Bêguva sererayê hindê jî ku ta radeyekî baş bijîn ev keltorê Hekenê şiya parêzin we xoşbextane jî ve rengê van seyranên Hekenê bijîn xalên nêgetîf hebin pozîtîf hebin belam dîtina min de derencam xalên pozîtîf baştir in yanî pitir jê nêgetîf ku bo pitir êk nasîne bo pitir bijîn berz ragirtina cilûbergên Kurdî ye bo çunkî ev xelkê Hekenê rast e hemî mirovê têkên êk xwînin êk ew in belam renge meha salayê ku dinebînin derencamê ku bijîn ev ew du sal bî korona berîngê şerê Daîş bî bi dehan qurbanî me dayîne ve lewra jî ev rû ev seyrana tê te gêranê dewlek serê wan pêşmergaya evên evrûke sinora da me parêzin dewlek serê wan qurbaniya dan ewên me dayîne me evrûke azam serê rêz û newazişê çemînê ve bo xêzanên serbilindê şehîdan. حمام يا حسن حمام يا حسن. بناوی خدای مزن و دلوان پیشی بخیرهاتنا کنال و خوشتوید کن بو هاتنا و بو سیرانا گند اکمالا گلیا خوشحالی و هم خیر هاتن سرسران و سرچاوان. براستی کلتور آنکو چاند زمان سر هر کسکی هر تاککی هر مالباتکی پیوسته کو چاندا خو کلتور خو تراس خو بزاند. گند اکماله ایک جی کونترین گندن دورا گلیانه شروع خوی جغرافی کو هفت سنوره الگل باکور کردستانی گل باشور کردستانی هرچین بجم تک که هنیا هنر کردی ال دورا گلیا بتایبەتی بگشتیل پارێزگەها دووکێ و دەڤەرا بەهدینا. یعنی باب و باپیرێت مە ئێک بۆ ئێکی ئەف کەلتورە ئەف زمانە ئەف جلوبەرگە هەمیە پاراستی و حتا ئەڤروکە ئەم گەهشتین vê قۆناغێ کو ئەم فەخر و شانازی و فەخر و شانازی و ترحیب vî لباسی vî کەلتوری vî زمانی دکین ڕاستی بۆ مە شەرەفەکە مەزنە خودی تەعالا ئەم داین کورد بەری هەر تشتێکی بسرمان و کورد و ئەم گولی و ئێگمالەی ڕاستی هەندی ئەز بێژم گوندê ئێگمالێ یعنی کەهنیە هونەریە کەهنیە دەنگبێژانە کەهنیە دینیە کەهنیە ئەخلاقی و تربیەتی ئەوش هەمی ڕویەکی و یعنی مبخواژی مدوێت ئەس ئیشارەتەکێت vê دیدارê دا بدم ez êkî şiwan kesanim bê micamile ku mişiyayet mawê 20 sala da hizrekê li hindê bikim pertokekê bi nava gund bi navê gundê Êgmalê çap bikim serjîn û jiyara gundî û coğrafiya gundî û keltorê gundî û çanda gundî û coğrafiya gundî û hemî riyekî ve ku ez çên bêjim te jêderê baş jî min ê wergirtîn û şecernamek jî min a çêkirî bo hindê ku ev gunde bêt parastinê keltorê vî gundî hemîd vê pertokê da min ê înay xwarê libasê vî gundî dawetê vî gundî tîtalê vî gundî zobarê vî gundî şînî û taziyê vî gundî şadiyê vî gundî û heta dumahîkê helbestvanê vî gundî mêr û mêrxas û merdê vî gundî û heta dumahiyê me tê da tomar kirîn û bo hindê ku çanda me tirasê me dîroka me berze nebit folklorê me berze nebit. Li devera me li menteqa Guliya xaseten ev gundên me yê Guliya ev ê serî Rîsî ew ê Malê û Sîlê û Nizorê dawetên me cawaz in şêt van guliyê dî me dîtirî ev ê binî. Dawetên me bi gele renga tên kirinê mesela. Daweta hey Şamîrana hey, Mer'an Axayê hey mesela, Zêrînê ya hey, Tîlmercanê hey, Sincanê ya hey, gele new'ê daweta ya hey ya tila ya hey ya çona mesela wextê zavayî dibin ser şwê û serê zavayî cuda pê dibêjin û û narînkê pê dibêjin û wextê zavayî tînin jor ve cuda e wextê mesela zavayî bin ser cihî gele new'ê stranayê ten yanî Bêje tîlmercana hey ya tila jî ya hey ya dîtirê jî ya mesela wek şêxanî çi tê tê û du piya lê di tu fişînin mesela û li car dî piyekê dî li pêşê çi tu û dizivirin malê gele menteqên me yê gulîya yê evê serî stranên me cuda ne şîrîtirî mesela tîlmercana hey Mer'an axayê hey mesela Mer'an axa axayê yanî gele new'ê stranayê te Şamîrane, Sincanîye, Şêxanîye, Ewdîşoyê he yanî gele stranê te yanî her yekî strana wê cuda ye şiyarî tirî mesela stranê me. Lawek, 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 ey lawek, lawek, ey lawek. Û bêje lawiko ez lê persê gundê lê bariya diketim yadê rebenê wan ber avê. Û heyla delal û ez lê persê gundê lê bariya diketim yadê rebenê wan ber avê. Wez lê zivrê bîme dîre bîna malik xirab û kiçika ban diket korko dîno dê tu were destê me bigire ji xwe re birevîney. Wey de pojorê dîro rêka me dîrey. O lo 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 lawek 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 hey lawek lawek hey lawek. û bêje lawiko bila Xwedê xirab bikit mala Ehmed Axa kê zînavayî û ew çawa serê vê sibekê çadira xîvetê xwe nav çemê me danî. Û belê bi Xwedê dinyayê û fesad û ewalê di gundê me gelek hene. Û heyla rezîlo gerdena min keçikokê berde malê me ji dîr ve xuya ney. Wey de pojorê dîro rêka me dîrey. Melis Meyteyn genc mesela vê gavê Şefîq e, şaîr e jî û stranbêj e jî. Zêrevan e, serbest e, heznî ye. Êk min ê xwe yê hey navê wî Hemze ye strana dibêje yanî me hema mala me bil cimle yanî tu bêjî ji biçîkî heta digehe temenê mezin yanî bişit biçit stranên me hemî yê menteqa me ne yê menteqa me yê serî ne yê gundên me yê gulîjor ya em dibêjîn ê keşan e êk male ye sîlê ye nizor e rîsê ye ev menteqên me hemî yanî hema tu bêjî kî stranekê dua bêje dê dest avê tê yanî heta spêdê jî bo te bêjî tu bê vebirîn yanî. Bor bike me hebîn mesela dayika min bi xwe stran digotin yanî serê zavay dodmama min Ismayê rehmetê Xwedê lê be digotin yanî jinkên me jî digotin ne tu bêjê yekê yanî hema vê gavê jî nefsî zalama jî jinkên me jî stranê daweta dibêjin heke coq û mosîqe nebin yanî stranê xwe dê bêjin û li ber dawetê kin û govendê yanî Xwedê yê teyn bes min bi xwe ji ber nînin bes yê teyn yanî ez stranên min axlebe ez yê Mihemedê birayê min ez dibêjim mesela min ê şwî gulê mî bica heke wî jî belkî Stran ne milkê kesî ye çiku strana folklorî. Bes payên menteqên me cewaz ji cihê dîtirî. Mesela her yekê selîqeta xwe hey, her yekê gotina xwe ya hey, her yekê lehca xwe ya hey. Mamedo lo bira nîşanê befrê batî Ew nîşanê mirina mala xwe yê şewitî tatî Li dara meymîniyê li çiyayê jorê wê zire zira gurê hatî. Demigo zira zira gurê hatî ew dengê bêşeta şo welemana va şêvara gundan û pêda ser çeperê Mamedê min ê zerî wî heyla va har û dînê dodmamê şêvara gundan û pêda ker û laltî Xwere hoy nemînê hoy nemînê Hinde korê meymoyê nebînê li dinyayê veylê. Ma medo lo birayî Ma medo wez bi gorê min go şervana şerkî Ew xweşmêra vê varê kar û barê xwe kir. Ew Mamedê min ê Osmê vê dekekê Gulîzarê serokê nijdevana va. Heyla va dilkulê dolmamê şêvar da cilkê herbê li bejna xwe kir. Ew kulê li esmana bila bi kulbê yê şêvara gundan û pêda bikeve mala babê neyaran û dijmina ya va. Ew çema derbo berekê lê da li bejn û bala Mamedê min ê Osmê wîn. Heyla va dilkulê dod mamê çirayê mala bavê min darê dinyayê korekê. Xay were deronî deronî wî. Hinde serê xwe li min rake kurmamo tu ronaya çavê dolmamê bî haylo xey. Mamedo lo birayî Mamedo ez bi gorê dilê min evdala Xwedê wîro germa çilê vê havînê. Ew xweşmîr hêt gundê me ne li malê wê yên heyla va dil kulê dod mamê qelse mêrêt gundê me çono vê kemînê. Ew birînê xweşmêra kulên tavê no pêlê dixwînê yê wezê rabin porra serê xwe bi qusînê vê. Deşîna va kefiyan û destmala ser birînê vî xweşmêrî bikin bayê baweşînê vê. Heyla va dilkulê dolmamê da kit û matên mêşa xwe navên çipkê dixwînê. Xey were deronî deronî wî hinde serê xwe li min rake kurmamo tu ronaya çavê dolmamê bî haylo. Xey. Mamedo lo birayî Mamedo ez bi gorê min got dustêra li esmanê jorî li me geşkê Hinde berê yê yekê li zozana heyla dilkulê dod mamê berê ya dî li kinarî deştê De bila kulê li esmana bi kulbê wê yê şêvana gundan û pêda bikeve mala babê serokê nijdevana va. Ew çeva va derbo berekê lê da li bejn û bala Mamedê min ê Osmê wên. Heyla va har û dînê dod mamê birînê vî xweşmêrî şêvar da xwîna reştê. Were deronî deronî wê. Belê. Belê em her heçku wekî zala ma. Em me ji berê heta vê gavê dayikên me û pîrên me û hem her çibî van zala ma me stranê digotin û dawetên me gelek xweş bîn filogror bîn û dawetê di gunda gelek xweş bîn û sê şev û sê roj bîn û û gelek xweş bîn û narînkî digot û serî zava digot û wextê zava bir hemamê digotin û wextê tîna ve digotin û Dawet Şêxanî bî û Heleber bî û bo te bêjim ya Tilanê bî û gele cure hebî. Stran stran wekî got eko digot nêrî û nêrî û heylan min nêrî û gotin û hay celebe hay celebe Şêxanî bî ew. Û wextê gerhole dikir gerhole gerhole û ew zalama wextê tê pîlê dan û çûn ew cuda bî. Û gele corê daweta hebî. Xelata Şerîfa ev stran gotine we ji kê girtine? Me yê ji pîrê xwe girtîn dayên me şair bîn, gundên me şair bîn. Wekî. Gundên me ev e Qadirê mamê min bî şaîr bî û ev e dayika min bî şaîr bî û ev e mamê min Emer bî şaîr bî û hemî şaîr bîn û em bi çîkahî me bi xwe jê digirtin. Wan dawet dikirin me jî bi xwe jê digirt. Ez bêjim te li ber xwe dikirin bes ba wan mereq lê nîne şivî me ew vê gavê. Keçên me yê di vê gavê yê difehma zanin bes ev ê biçîk xwedê evan tiştê dîtkin ber xwe. Bes ba vê Japanê hema her kesek û em nav em navê ketîn wekî gotî em ji gundên me rakirîn ev 76 em ê rakirîn. Bene seşoyo zava zava Dê korkî bene seşoyo wê Kekêm no zava. Ev e wextê zava bir ser şûyê. Ev e ew bî. Wextê zava ji hemamê tîna dabê dê da manê ez birê ve got. Hay jo da jo da jo yor da ma lê minê gulê jo yor da jo da li nav gulê so yor da ma lê minê gulê Cayanê ez spasiya we dikim û bo vê televîzyonê hîn hatîn û ev pêkeftin ev vekirî û bo seyranan gundê Êgmalê û ez gelek spasiya we dikim û îşala her dem keyf û xweşî hebit û her dem her sal vî wextî bo me seyrana deynin di eyalê me yê ku du nas bikin. Em me gele hîvî ye. Hîn ser serê xwe li ta xwe hatin. Destpêkê bi xêr hatina çavkê kamîrana dikim û hîn ser serê me hatin û ser çavê min bo seyrana gundê Êkmalê xêr hatin ser çava. Te behsê daweta filglorî kir. Daweta filglorî maşallah em hemiyê difêr bîn ji mezinên me. Maşallah em hemiyê difêr bîn ji mezinên me. Ji biçîkî heta mezinî bi taybetî ev gundê Êkmalê û Sîlê wextê tu devera me de dibêjê ma tu Sîlî an tu Êkmale yê an tu Nizûrî yê maşallah hemî dawet kerin. Dawetên me gelek xweş in û behra pitir jî dawetên me filiglor in. Nûke ev e şexsekim cehilekim nav gundî de belku bê xak ez neqetînim. Heke min şebabên me meselen sîkê da û ewê diya û piçekê dinya berev tawtawriyê ve çûy Pantalona û qemîsa heke ez bam ez a bi şev û roj meselen bo gerhana û gel hevala ez a xaka kimê an ez a belgîza kimê. Dawatên me jî wextê em dawatê dikin em cehê maşallah heke serçem dawata xwe bi rê ve bid dawata wî dê rast ê. Wextê dibêjin serçemk şivanê dawatê ye. Tu serçemkî bigirê evê serçemkî bigirê divê pêdivî hêd xwe hebin. Pêdivî xwe çawa hebin, bizanin ka dê hêl çit an dê hêdî çit. Dê dawatê xwar kit an dê rast kit. Ev tişte gele muhim in. Ma berê wextê meselen mamê min û babê min û bicat gundiyên me de maşallah ferîq ferîq êkmaley wekî dibêjin wext wext dewr dewrî bû bo serkêşiyê. Nûke gundê me de meselen Şefîq êkmaley dewr dewrî wî ye. Vêca em cehêl tîp tîp e. Biçîkê bi hev em xwe serê ku dijî faris nakîn. Ka kî şehreza e ew dê çi ser tîpê wergirin. Ser çemkî wergirin. Belê, destpêkê stran gotin û nav gundê me de em gelek cêwaztirê ne ji van gundê bin şarî. Rastî ferq nîne bes yanî em cêwaztirê ne çiko pala me ya li çiyayê, pala me ya ser sinûrî li navbeyna mesela Bakur tesîriya xwe kirî li ser me. Em van core strana û van daweta bikîn. Gelek corê daweta yê heyn û gelek stran yê heyn, stranê heyn mesela yê rîniştinê, stranê heyn yê dawet û dîlana govenda gelek corê heyn. Way lê berê xwedê qondera delalê dilê min zirava dirêj e hay delalê ax rebinê lê lê yê lê qasê yê lingayê La dêbra mirada min o bejna zirav hasil biba şerîetê Mihemed. Ax hay delalê lê lê kavlê gundalo. Belê stran stran û û dawet vêca me gelek newê govendayê tayên herî kê strana wî heye. Em dibêjin zêrînê zêrînê û herê gulê û mer'ana axa milê xwe din êk û şamîran e. Bela. Mer'an axa ya hey hey la mer'an axa Mer'an axa ya hey la mer'an axa Navê xulama ya Ebro roja mêra ya hey nav dê Bêja xalo dirêj e, du dibêjin û du vedigerin vê stranê. Ev ê govend û dîlan a. Û Fatimê dibê gorbendê Şama Şerîf berî bi dinê de. Û Fatimê bi her du desta li çokê li kabê de û roh dikê çavê Fatimê di barên wekî teviyê di baranê biharê bi ser bejnê de û bi sê dengê di bilê gazî dikê wa Hisênê Gizîr Mihwê Qeysanî vezê li bextê we me hînê li bextê navê Xwedê de. De heke hînê elo berdên ji xwe berdên, heke hîn elo naberdên, min bavên wan hefs û zîndanê pismamê min tê de. Û heylo lê lê Fatimê li tekezî birê lê lê hey. Û heylo. Û Fatimê dibê wa Hisênê Gizî Mihwê Qeysanî bila Xwedê mala we bavê berkula mîratê. Hey mala we mîratîno Xwedê wez bizanê mamê min destê min bidê darê qeydê lingê min bavê darê kelamçê û berê min bidê bajarê Tostin Paşa heft sala min idamkê min nefîkê. Û de paşî sihoyek roja leşê min bimînê li ber tava Temûz û Tebaxê. Bila serê min bînê ser sifra xwînê li ber kêrê li ber gîzanê li ber celadê. Hey mala we mîratîno mahî nizanên ez ê nabêjim Fatima qîza Hesen Paşa wa xwikê wa yadê min tu navê. Hey mala we mîratîno mahî nizanên Fatima qîza Hesen Paşa dodmama min e destgirtiya min e Û çi cara men'ê mij Fatima min a bê û lê lê Fatimê li te kezî birê lê lê hey û heylo. Û Fatimê dibê wa elo wa pismamo gorbendî Şama Şerîf li ber gomê. Û cezma elwê pismamê min şolê werze romê. Weyla çavê min rijiyayê we ve serê sê şev û sê rojê temam e daweta pismamê min li dar e. Weyla çavê min rijiyayê çima wezê bênekê ji xwe re naçimê. Û lê lê Fatimê li min kezî birê lê lê hey. Wey. Li gorî gotina xelkê gundê Êgmala Guliyan ger li salanên raborî hatinoçûna wan berdewam ba bo ser gundên wan û gundên wan bi sedema leşkerkêşî û topbarankirina berdewama artêşa Tirkiye nehatibana çolkirin, ew da zêdetir mînên li ser çand û hunerê xwe û ev folklorê wan da ji bo sedan salên dî mînin di nava nifşê wan yê nî de evên taze pêgehiştê.